Siyaset çiqasî giring be, çandinî jî ewqasî giring e bo xelkê me li Rojavayê Kurdistanê ji ber ku debara jiyana malbatan li ser wê ye. Îca li stûdyo mêvanekî min heye ku bêhna Rojavayê Kurdistanê jê tê ji ber ku di van demên dawiyê de li wê derê bûye û ev demeke ku vegeriyaye Hewlêrê Doktor Kawa Ezîzî, mamosteyê zanîngehê û endamê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKS. Doktor, tu bi xêr hatî. Ser silav ser çav. Got bêhna Rojava ji te tê. Erê wele. Rojavayê Kurdistanê vê carê çawa bû? Te çilo dît? Wellahî yek dibê welat, welatê mero. Yanî ew ciyê rehetiya nefsî, ew ciyê ku ciyê ku lê rûne kes nikare ji te re bê bo çi tu li vir ê. Tu her ku tu azadî. Tu di welatê xwe de ye yanî. Ew hestekî gelekî ciwan e. Ku ew xelkê me dilsoz e. Wextê ku mero dibînin gelek bi kêfxweşî pêşwaziya mero dikin. Yanî mirov zêdetir hez bi hebûna xwe dike me bes te ev e. Ekîd yanî mero dizane mero çî di dilê gelê xwe de. Yanî bi rastî jî miletekî gelekî dilsoz e. Miletekî xwe ragir e. Yanî hew qas jiyana wî zehmet û feqîrî û hejarî bes xwe ragir e. Tu çû bajarê xwe û gundê xwe li Dirbêsiyê, rewşa Dirbêsiyê çawa ye, rewşa xelkê li wê derê, çandinî ku debara serekî ye ya jiyana xelkê, rewş te çawa dît vê carê? Walla bi îtîbar mintiqa me mintiqekî kiştûkalî çandinî ye. Mintiqa çandinî ye. Wextê ku çandinî xirab be, baran kêm bin, alem gelek dikeve tengasiyê. Adî pêdewistiyên çandiniyê em bêjin tixum û simad û mazot û qirûd û ev tiştane ew jî hebek bi zehmetî yan jî bi bihayî tên. Esarê genim in, salê çûn esar zor kêm bûn. Xelk gelek pê êşiyan. Îsal baran nehat, xelk pê êşiyan. Salê çûn zîpik bû. Yanî ev du sal bi rastî mûsima xelkê Kurdistana Rojava ketî wilo rewşekî xerab. Fe rewşa xelkê gelek xerab bûye îsal. Yanî rewşa wan ê aborî gelek xerab e. Lê wilo bi omîd bûn taybet jî piştî konferansa Qamişlo yanî alem wilo Nefsiyên herê bêpere bûn, xizmetguzarî kêm bû bes. Yanî niha rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê heye, rewşeke baş e ku xelk vegerin bajarên xwe? Nalîn Xan, Her ku dibê ku sebebê jiyanê hebe. Sebebek jiyanê tune be muşkile ye yanî. Ew kesê ku karibe vegere û pêwîst e ku vegere. Ewanê ku nikaribin vegerin bi rastî jî eva erkek li ser ehzabê siyasî li ser rêveberiya xweser e, ew kesanê ku îro hukmê wê mantiqê dikin divê ku hinek mercê jiyanê temîn bikin ji xelkê re yanî. Eger av be, kehrebe be, xizmetguzarî be, alîkariya cotyaran bê bêtir jî li alîkariya cotyara bê kirin. Ber ku ew esasê mana xelkê ne yanî ku gund tune be bajar jî tune ye. Îhtîmada bajarê me li ser gund e. Ve gund dibê gelek îhtîmam bê bê kirin yanî bi zorek bi sarek kêm bidin, simadê kêm bidin, mazotê di wextayê de bidin. Muşkile mazot di wexta xwe de nayê. Yani wextê mazot di wexta xwe de nayê piştî ku tu biçin tu çi bikî mazot. Yani tu dibêjî eger ev alîkarî bo xelkê hebe dê xelk vegerin gund û bajarê xwe. Xelk bi heb yani vegerek heye vegerek kilo hêdî bes heye. Heye xelk vegeriyane ji kî derê ji Ewropa ne. Ji Ewropa tê ji Kurdistanê ji Tirkî bes kêm e. Bes ku jiyan xweş bibe bi raya min wê gelek veger. Tu jî hizir dikî vegerî Rojava bi yekcarî ji ber ku îro dema min got Doktor Kawa mêvanê min e gelekan pirsî digot ma nebû yekcarî çûye Rojavayê Kurdistanê. Walla Nalîn Xan ê min ew salê çû jî çel rojî mam îsalê 45 roja çûm yanî yek xaniyê xwe ama min xaniyê xwe an amade kirin riya vegerê min xweş kirî yanî. Te xweş kirî. Ma yê ser beryarê înşallah vê niqlê herim ez bêm ê temamî be. Aha yanî cara vê cara temamî tê vegere. Ev çend sal tu dûrî Rojavayê Kurdistanê bû yanî çend sal tu li Başûrê Kurdistanê dijî? Tev îsal 20 sal. Piştî 20 sala te biryar daye ku vegerî Rojava. Jiyana me li wir be yanî ez nikarim dervî wê bimînim. Ez ana hebûna xwe li Kurdistana Iraqê ez dibînim. Ne yanî xelas nîhayet hat dibê ku ji vir derkevim. Ca 20 sal tu virî mamosteyê zanîngehê bû jî mam Doktor Kawa. Li wê derê jî tu difikirî heman karî bikî yan tê Walla zeviyê xwe terxan Ez vegerim yanî ez dixwazim têkevim jiyana me mayî bin xizmeta gelê xwe bim yanî li ku bi ji min re muşkile nîn. Eger ji te hate xwestin li Zanîngeha Rojava tu dersan bidî waneyan mamostetiyê bikî, tê bikî? Eger ez bikim ê wê xetek sor bi min derbas kir ber got lilesef yanî. Çima? Lilesef hetanî niha meselen ew ê got ser bi anekesê û ew nakevin wezaîfê îdarê û ev bi raya min ev tiştekî xelat e yanî xaseten piştî konferansê Qamişlo dibê ev xetê sor ji orta me rabin. Yanî hîn ev xetê sor hene? Welleh hîna hene bes dibê ku nemînin. Xelas yanî me em gihîştine yekrêziya mala kurdî. Em gihîştine damezrandina wefdekî hewbeş. Yek nerîn ji bo çareseriya mişkila kurdî. Yanî çi mişkile êdî di orta me de man? Ti mişkile neman. Bê ku me hêdî hêdî êdî ber hevdû werin, destê xwe bixin destê hevdû de û welatê me li bin metirsiyekî mezin de ye. Îro roja îstihqaqa ye. Kurd divê ku yek dest bin. Baş e, me ew konferansa Qamişlo dît û te got şanda hevbeşî hate pêkanîn. Lê li ser erdê xelk çi dibêjin? Ew nêzîkbûn di nava milet de heye, yekrêzî heye? Bi rastî nalîn ew wek salê çûn û îsal tiştek gelek cuda min di nefsiya xelkê dî. Îca ez dixwazim tu wan tiştê cuda ji me re bêjî. Ew tiştê cuda ew bû par heya ê pîr jî te jê pirsiya digot ez çawa xwe bigihînim Almanyaya, xwe bigihînim Ewropa, çawa xwe ji vê jiyanê xelas bikim bû. Îsal min nedî heta gencekî jî ev behs kir. Yanî behsa çûna derve teqrîben nemaye. Ev tiştekî baş. Ev tiştek gelek baş. Ev yek di du min bihîst û ez zanim gelek xortê me Ewropa êdî dixwazin xaniya bikirin, mezraa bikirin, ê got dikanekê bikire, ê got tê ehlê xwe dibîne yanî ew jî dixwaze got rewş xweş bibe, mecal jê re çê bibe, gelek ji wan wê vegerin. Yanî niha Bawerî li cem xelkê çêbûye piştî vê konferansê û yekrêziyê. Piştî vê konferansê rehetiyekî ecîb heye yanî yekem car ez li nav xelkê rûdinêm di dî hev naştexilin. Giş bi yek tonî diştexilin yanî. A di dua berê te dî tirs hebû yek bê girtin yek bê nizanim çi. Ew tiştana jî teqrîben nemaye. Yanî ew jî nemaye. Ew tundû em bêjin ew şerê rageyandinê bijî yan jî di munaqeşatî rûniştinê de êdî xelk behsa yekrêziyê dikin, çawa em ê nêzîkî hev bibin, çawa em ê karibin meşakilê xwe çareser bikin, ne ku em ê çawa yek li dijî êdî çawa wî bavêjin, bixînin. Ew bi rastî jî heya ew munaqeşe tiştekî îcabî min tê dît. Yanî ev şerê di nava xelkê de ser hizbayetî ye, niha li Rojava nemaye, xelk jî û gel jî bûne yek. Metirsiyek li derve heye Erê. û bûyûxtê îstihqaqata û bişar jî ketiye û ev yek rêzî jî çêbûye yanî alem miletê me miletek niştimanperwer e yanî bi rastî jî ez dibêjim fişarekî wî baş heye li ser hêzên siyasî. Ku yekgirtî bimîne. Ew tirsa tu behsê dikê gefên ji derve yanî bi rastî di nava cadeyê de li cem xelkê te ew tirs dît ji van tehdîdên ku êrîşek li ser Rojava bê kirin? Nalên êdî ne henekê yanî mesela me dîtin ew feza eşaîrî û êrîşa wan ser beravê û ev îbadatê ku çêkirin û ew tevcîra wa kena isa û êrîşa wan ser mesîhiyan li Şamê. Êrîşê wan li ser Swêdayê û bajarên wekî dî ku cihê Dirûza û şerê wan î berdewam li ser Siddê Tişrîn û êrîşê wan li ser Qesedê û ew gefê ku dixwin ema Sûriye televîzyona Sûriye Liyom û Exbariyê Sûriyê ew televîzyon bes yanî ew xîtaba kerahiyê li dijî Kurdan û li dijî Qesed û eşair û civatê wan û sosyal medya yanî tiştek gelek bi tundî li dijî Kurdan tê qisekirin ev tişt Kurdan Yani tirsîn. eger eger yani Xwedê nexwest eger hat û êrîşek li ser Rojava hate kirin. Tu di wê baweriyê de ye ku hêzên Kurdî, aliyên siyasî yên cuda, xelk û eşîrên Kurdan hemû li kêleka Hesedê bisekinin? Biraya me ew ê gog nesekin wê bixesire. Îro Qesed ez bixwazim nexwazim îro Qesed ew hêzê ku mentiqê diparêze bê cudayî Xristiyan, Ereb, Kurd xelkê ku li mentiqê coxrafya gişî diparêze. Adî jî yanî ew em bêjin li nav Drûzan, li nav Mesîhiyan, li nav Elewiyan yanî eşkere ba qesed dikin bê bere ew bên me biparêzin yanî em qesed dixwazin û em dewletê naxwazin. Ev jî yanî ana em gişt bên qesed digihên Erebên û nizanim çi ne bes kes li qesed nanere ku ino serê sidî 50 an 60 Ereb e. Bê qesed ekrad e. Ew nabêjin ekrad meselen PYD. Bên Kurd. Rast e. Yani ew ferqî û cudayiyê naxinê. Fe em dibê em vî tiştê em jî biparêzin. Bi rastî jî ew û gelek gavê dî jî pêwîstî hîna ENKS û PNK ber hevdû diwerin. Yani dibê merceyekî Kurdî çêbibe. Belê. Ew pêwendiyên dualî. Yanî PDKS û PYD, ENKS û PNK, partiyên ENKS û partiyên PNK, bi eşairê Kurdî, bi eşairê Ereba re, ehzabê Kurdî bi Suryana re, bi Drûza re, bi Elewiya re, bi Sunna re, bi Şamê re. Yanî dibê ku ew eleqat vebin. Em xwe cismek tebîî ji hundir Sûrî bidin xuyanîkirin ku em ne em ne metirsînin ser kesekî, em karin beydetil mîzan bin û em karibin Rolekî îcabî di hemû pêwendiya dilê. Doktor Kawa, te behsa Şamê kir. Bi rastî nûçeyek hebû her çiqasî min nedixwest ez behs bikim heta ku ez piştrast bikim ji aliyên ku peywendîdar in. Dibêjin ku Şam daxwaz ji şandeke ENKS'ê kiriye ku biçe Şamê ji bo ku li gel hikûmetê rûnê lê şanda ENKS'ê ev yek qebûl nekiriye, red kiriye. Haya te ji vê yekê heye? ENKS'ê weke qewareyekî siyasî serbixwe ye, heqê xwe heye hemû pêwendiyê xwe bike, eleqatê xwe hebin, mekteba xwe li Şamê hebe, li Helebê hebe, li Beravê hebe, li nav Dirûza hebe, li her şûnê hebe. Û heqê xwe heye ku bi dewletê jî re danûstandin bike lê ku wek wefdekî serbixwe li dervî Yekrêziya Kurdî be ew ê tiştek baş nebe. Ew ê tiştek baş nebe. Bi raya min ku eger ev bang a ENKS'ê ku ji bo mafê Kurdî be, ji bo beşdarî be di prosesa siyasî, ji bo beşdarî be di parlemanê de, di hikûmetê de, dibe ku wefdê Kurdî hewbeş be. Û rexnek min jî li ser Mesed û Qesed heye. Yanî wilo bi tenê derin ew jî gelek etraf ene kesê cihane te cih bin ew jî tenê herin. Yanî bi raya min Qesed û Mesed yani dixwazim vir tiştekî bibêjim. Ez dibêm ew dem hatiye êdî merceyekî kurdî çêbibe. Ya em û Mesed tev hev bibin û em û Qesel tev hev bibin yan jî em halak nû çêbikin em giş têkevin yek qeware. Çane kesê amade ye tevlî Mesedê bibe? Dibê ku amade be yanî ev te di ber îstihqaqekî niştimanî de ye her sed salî carekê bo te tê. Ev wek Cenga Cîhanî Sêyem e yanî. Nabe Kurd ti firsetê ji destê xwe berde îro. Ma em bibînin li Şamê ew sinê tundrew, sinê miyanrew û sinê pêşverû giş bi hev re piştgiriya Ehmed Şera dikin. Em ê çima piştgiriya hev dû nekin? Yani em ê ji bo çi piştgiriya hev dû nekin? Wext hatî êdî bi rastî jî em meselê xwe îdeolojî ew em bêjin ew nakokiyê nav me ev xet û tê sor nav xwe em hilînin. Bes barek mezin dikeve alî Qesed û Mesed. Baş. Ez gelekî spasiya te dikim Doktor Kawa. Tu gelekî bi xêr hatî. Ji Rojava heta Hewlêrê tu bi xêr hatî Doktor Kawa Ezîzî mamosteyê zanîngehê.